فیلم ویستاوالا نێودەوڵەتیە دهووکی کو بۆ دەمێ هەفتەیەکی بەردەوام بوو بداوی هات کو تێدا 126 فیلم لەسەر ئاستێ نافخویی و نێودەوڵەتی هاتبوونە نیشاندان. باشترین و ئێکەمین فیلم و ئەکتەر و سیناریۆ هاتن خەلاتکردن بە 17 خەلاتان. ئەو فیلمên هونەری jî çêdikin nav festîvala da wekî bijin beşdar dibin belkî filmê te gelek ticarî jî bin ew hesken bû temaşevan çê bin bi cejberhindê yanî rastî dilê min gelek mezin bûye setme festîvalê û ez wekî bijin wesa gelek xweşiyê û xêratineka germ hesiyayim û gelek bîner bûm vêrê peyda bûyîn û dayîkek û êzîdî û du keçen xwe dilîzim. Ez bawer dikim û dixwazim ku va fîlma min ji aşîtîra adimek be. Rêja filmên biyaniyên bejdar di filme Vîstavaala Nîvdewletiya Duhokê de heftê ji sedê bûye. Bi bejdariya filmên 43 welatan. Di îsal jî sînema ji bo aştiyê hevpişek bûye digel filme Vîstavaala Duhokê ku saziyekê xelatan li ser wan filman belav dike yên ku li dor mijara aştiyê dihêne nîşandan. Ama me jî yarûna aşkira bû ku êdî bi keltûrê xwe û fikriyan jî em şerê dijminê xwe bikin û em bêjnewa ku jiyaniya berdewam e divê herêmê de bi taybet bajêra Duhokê keltûr û çandê me û hunerê me dê berdewam bîtin em çi cara ji çi dijmina yan jî çi dirinda natirsîn ku jiyan êdî bi rastî. Di çwaremîn filme Vîstavaala Nêvdewletiya Duhokê da birêya pêşwazîkirina ekterên biyanî li ser vê mehfîra sor peyama ku hatiye gihandin birêya wan a bû civakê nêvdewletî peyama aştî û mirovayetî wan derdeseriyên ku li vê dawiyê miletê Kurtê da derbas dibîtin. Dilşad Hîmo, NRT Duhok.